Belê xwarinên dembiserçûyî bo awareyên Şingalê tê dayîn. Ev ne cara yekem e jî çendîn caran ev yek rû dide. Ji bo vê yekê jî gazinên berfereh, gazinên mezin li hemberî Wezareta Koç û Koçberan taybetî jî Wezîra Koç û Koçberan a Iraqê têne kirin ku ev pirs gihiştiye Parlamentoya Iraqê jî. Endamê Parlamentoya Iraqê Macid Şingalî ji Bexdayê mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Macid. Kek Macid yanî xwarin ê ku dem bi ser çûyî de bo awareyên Şingalê têne rakirin, tên şiyandin, gazinên mezin peyda bûne li hemberê Wezareta Koç û Koçberan a Iraqê. Ger nirxandina te li ser vê mijarê bigirim. Dem baş kak Cemal bû te û hemî te vejmane qenata Kurdistan 24. Bi rastî me zor gilehî heye le Wîzaretî Koç û Koçberan bû îstîxlalê siyasî bû vû wîzaretê û ne mesele bes wan kelûpel û xwarinê dem serveçûyî tewzî dekin yanî ewe ji 2023 û 2024 wan xêr sê cara mewad tewzî nekirin le nêv kempê awara yanî me'el ilm elel eqel lazim bû her heyvanê neqlekê tewzî bikin ji danzdeh heyva sê wecbe tewzî kirine ew jî wecbe jî bi rastî nel dorgorî wê mistewayê bin ya weke te gotî serve çûbin ya mewadê ned baş bîn bi rastî zor gendelî heye el meseley kiryana çi kelûpelê xwarinê bin, çi cilka bin, çi kelûpelê sehî bin, hemî gendelî te heye û hemî jî zanin bê enû mehzer tên firohtin hindeka be pera. Bes bedaxewa bi rastî gelek pirsyar deçin û gelek kîtab deçin cewab niye, bi rastî jî min behorî heye bi zûtirîn weqt îhtîmala wekû îstîcwabeka wezîrê bê kirin, lene bi rastî ev wezîre şoxlê xwe bi rê ve nabe. Bes bedaxewa le hikûmetî Kazimî necah nanî, le vê hikûmetê dîsa jê re tecdîd kirin û bû wezîre û em hemî jî zanin ev roj jî le ne bes le kelûpelê berûaware heta le wan ecîzeyê kehrobaî ew ê kirê ji wan malê divedigere hinceyê xwe jî gendelî heye le heta le wan wekû wedgînê te minhey melyon û nîv gelek jê be pere deridikevin. Yanî ev hemî gendelî heye û îstîxlala siyasî tê heye û gelek îstîxlala dîaî bo hizbê wan heye û serokwezîran jî pê zanê bes yanî bedaxewa çi tişt naye kirin yanî her wekû berê birê ve çêye yanî yek ji wan daxwazê me me got ew perey tê bo aware bikin wekû munheka şehrî her xêzanek bir bistenîmînê ka çi berid kevê 50,000 100,000 bere bi kartê xwî kartekî wan derêxin wekê kî kart master kartekî wekû wer ratibekî şehrî bes ev ji wan re ne baş e yan gendelî tê niye. Belê. Baş e kekê Macid niha li parlamentoyê li hemberê Wezareta Koç û Koçberan nerazîbûneke mezin heye. Gelo ev helwêsta parlamentoyê ku 50 parlamenteran heta niha îmze kiriye, dikarê bandorekê, kargeriyekê li yanî di asta hikûmetê de li vê wezaretê bike? Yanî berî ez vê bêjim, bi rastî em hemî zanin hedef û armanca Wezîra Koç û Koçberan girtina wan kampaya li Kurdistan û xelkê bi zorîne vegerînin. Bo wêkê çi teqdîm nake û hiceta jî dertêxê bê eno Herêma Kurdistan teawunê li gel Wîzaretî Koç û Koçberan naket û yanî gelek axiftinî dirozin debêjêt bê eno li wê derê Herêma Kurdistan û emniyetê wê teawunê li gel Wîzaretî Koç û Koçberan û fermanberê we nake û hemî jî ne rast e. Meseleyê kombûna tewqî'a bi rastî teweccuhek hebû xwişka me endam perleman Viyan Dexîl de divê tewqî komkirina el esas ber û îstîcwaba wezîra koç û koçberan û bi rastî jî lazim e bibêt lên mesele evro aware hemî exleba wan awarey Şingal in û hemî tiştê tên tewzî'kirin tiştê xerab in û ne bûyî şêwî dirist jî tê tewqî'kirin û min behwerî heye tewqî bêhtir bin matûl 50 tewqî kom bûye û esîle jî di hadir in e ev şêwekî diristî ye bû îstîcwaba. Wezîra Koç û Koçberan bes el muhim serokayetiya perlemanê bi rê ve bibe. KK Macid nuha hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî Serokwezîr bi xwe gelek caran destnîşan kiriye, dibêje ku yek ji karê wan ê sereke yanî li hemberê gendeliyê têkoşîne, têkoşînê li hemberê gendeliyê bikin, gendeliyê nehênin. Wezareta Koç û Koçberan çend cara tu diyar dike ku yanî wezareteke ku bi rewşa xwe yê gendeliyê ji xwe navdar e ew wezaret. Serokwezîrê Iraqê çima helwestekê di vê derbarê de nîşan nade? Kak Cemal, yanî zem axiftina biaxive ya diristî bêje bi waqiî, heke rast e dirist e, beramberî fesad û gendeliyê xweya ye, bere çê pirs bike ew wîzaret a kî hizbê ye û kî cihî ye û berpirs bike ew xweyêt wê hizbê çi hebûn berî vê wîzaretê bistînin û 2003 û piştre û niha çi hene. Xweya ye, heke min eyne leke hada Ser tebiqandin bi hol bike gendelî hima xwe ye bes ev axiftin e mesele him meseley kezba siyasî ye û meseley bi ennu tehalufat û ewn e û le bi diristî zanê bi ennu evro mesele gendelîya zehv e heke bivê gendelîyê biketinne hemî munhêleke elîktronî perey tê tewzî'kirin bû çi ezê mewadê ğidaî tewzî kim ezê perey dem wan ber ew çin xwe mewadê ğidaî mihtac îhtîmal e ney mihtacî xwarinê bê îhtîmal e mihtacî çê ber bi textorek îhtîmal e kel û pel îhtîmal e ecîzeka dijê re bivê bes wan navêt bikin pere û tiştê elîktronî em pere jê dizîn çênabê gendelî tê çênabê Hesab e û ê dayê hesabê wî de. Ewwel metleb me jê kir me got wasî bikin, bi rastî wan çaxê selle tên tewzî'kirin bizanibe tiştê hate kirîn li kê wîzaretê li Iraqê nizbeka gendeliyê tê de ye. Kek Macid tu dizanê yanê wekî te gotî mirov ger rastî pirsa pirsa xwe jî bike yanê niha gelo Wezareta Koç û Koçberan a Iraqê Taybet li hemberî awareyên ku li Herêma Kurdistanê ne, taybet jî xelkê me yê ku ji Şingalê aware ne niha li hemberî wan ev yek tê kirin lê yan jî tiştekî astekî berfereh de ev kiryarê Wezareta Koç û Koçberan tên kirin. Yanî bi rastî mesele ne mesele besê xwarinê ye çaxên behsê aware dikin. Aware evro Çaxê tu behsa wan kempa dikî, kempa eve pênc, şeş sal in yek xîv nehate tebdîlkirin, guherandin. Yanî ev xîv ekspayerê wê ne zêdeyî du sal e, hinek jê şeş sal in, heft sal in ev xîv her li cihê xwe de ye. Ne meqûl e tu hima wekû xwe bihêlî. Tiştê di, çaxê tu kempekî çêdikî, Kehreb jê re navê, av jê re navê, xedematê belediyê jê re navê, xedematê sihî jê re navê. Wezareta Koç û Koçberan çi kire ji van xedemate? Ev xedemat hemî ser barê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Yanî bedaxewa gelek bi enno ev rojawan ke ew barê kemparat bin. Ne! Ew tiştekî barê kempara nabin. Heger ser wan sê wecbe bin, ew wecbe jî nîvijê gendelî bî, bahwer bike ev şoxlê wan e. Hemî muwezzef, hemî kehreb, hemî sihha, tenduristî, hemî şoxlê belediyê, hemî Hikûmeta Herêma Kurdistkar çi muhafeza parêzgeha Duhokê be çi parêzgeha Hewlêrê be. Belê. Gelek spas bo te Endamê Parlamentoya Iraqê Kekê Macid Şingalî ji Bexdayê li gel me.